Di gundan kengî dibistan çêbû, medrese? Dê ez karim bêjim di nodî de çêbû. We li ku derê xwendibû? Me berê medrese li cem me tune bû li gundê me. We li ku derê xwendibû? Em diçûn Xirbeqelaç. Xirbeqelaç ê Xatûniya. Me çû li wir dixwend, medresa wan hebû ji ewilî di kem de. A me çêbû, me dev ji wir bera da, mica me li gundê xwe xwend. Di gundê we de gelek xwendevan derketin. Em ê jî çûne cama standin. E hene. Çûn cama. E e. Ema birayê min çûn cama, yek ji wan Ebdulîlah. Ê hevalê me ev gundê me ê dinê ew jî derketin cama xwendin. Lawkê min li vê de temam temam nebû tewî heta şeşa bû. Çû Hesekê temam kir cama ew jî çû cama. Çû li Şamê xwend. Ez gotina dawiyê. Kerem. Sabe. Tu dixwaze çi bêje ser gundê xwe? Tu dixwaze çi ji miletê xwe re bêje? Walla ez dixwazim ji miletê xwe re bêjim bera wek xwe bimînin û hevdû bigirin û li hev miqate bin û bihayê wan ji hevdû hebê ez vêya dixwazim. Em wek bira divê em wa bin heta em bim sax bin. Belê. Erê. Jixwe gund bi wê bi wê xweş e zaten gund. Erê. Ki ne hevdû negirin û hevdû hez nekin gund nexweş. Belê. Beh, wê meşakilê çêbibin? Na. Elhamdulillah heta niha tu meşakil di gundê me bi xwe çênebûne.